Diçime Qamîşlo, Perwîn Îbrahîm berbijêra parlemanê, parlemana Sûriyê mîvana min e ku yekemîn jina Kurd e belkî di tarîxa di dîroka parlemanê de ku dibe kandîd û niyeta wê heye bibe parlemanter. Perwîn Xan bi xêr hatî. Dikarim bizanibim programa te ya hilbijartinê çi ye? Yanî armancên te çi ne? Tê ji bo çi biçê parlemanê? Meselen Kurdek çima wê dengê xwe bide te? Şev baş kak Dilbixwîn. Ez ke Perwîn Îbrahîm min xwe re şihandî Perlemana Sûrî ke seroka partîkê, Partîk Sûrî Wetanî. Me dengê Sûriya gişa ez dixwazim. Bes gava git dibê ke Kurd wê çima dengê xwe bidite? Ez dibêjim em ke Kurd heya roja îro dengê me wek dibê gelkî kêm e li hemû dera. Li perlemana Sûrî Kurdê me ketênê bes wek me îro li mutemerê xwe yî sehefî got heya roja îro Kesî dawa mavê Kurdan nekiriye û ez dixwazim ke keçik Kurd dengê Kurda bigihînim hemû kesî di riya perlemanê de siltak teşrî'î ye wek dibêje ev silte dengê wê dire hemû kesê Sûrî û gelek îlama Sûrî muqesir e eno qediya Kurdî digîni xelkê xelkê Sûrî bi rengik de. Ez dixwazim wek dibêje mavê Kurda ser mistewa Sûrî de'w bikim ji hikûmeta Sûrî û dengê Kurda bigihînim kesê Sûrî giş. Baş e. Li gor li gor te, meselen tu tê tu dibêjî ez ê heqê Kurdan, mafê Kurdan li parlemana Sûriyê de'w bikim, daxwaz bikim. Tê ji bo Kurdan daxwaza çi bikê li parlemanê? Em ke partîk Sûrî di yanî em tim dibêjin ino îtîrafik destûrî bi heqê Kurda di destûra Sûrî di bikin, îtîrafik bil hiqûq seqafiyê we siyasiyê we muşareket il Kurd bi kafet mefasil dewlê yanî ji yanî nahiya siyasî de, iqtisadî de, îctîmaî de yanî ji heqê Kurda bi têkevin perlemanê de, têkevin hikûmetê de, xwe bimesilînin di hemû tiştî di dewleta Sûrî de. Ew mecal wê hebe Perwîn Xan tê bikare bê wan daxwazan pêk bînî yanî Sûriyê ne zehmet e jinek bibe parlemanter Li Sûriyê daxwaza mafên Kurdan bike, çi ziman, çi mafê siyasî, çi kultur. Yanî tê bikarî bê wan daxwazan pêk bînî? Tişt yanî tişt çi alî dibêje ino wê zehmet bi? Yanî Sûriyê hîn yanî qebûl nake ku Kurd li Sûriyê hene. Ku nêzîkî du sê milyon Kurd li Sûriyê hene. Hemû tiştan li ser Kurdan qedexe dike, qedexe kiriye. Yanî zimanê Kurdî qedexe ye heta niha. Yanî tiştekî ku Sûriyê îtîrafê bi Kurdan bike tune. Di destûrê de tune. Navê Sûrî jî heta niha El Cumhuriyel Erebiyê Sûriyê, welatekî erebî ye dibêjin. Yanî gelek mişkilê din hene niha naxwazim bikevim nav. Bi hezaran Kurd hene bê nifûs in, bê nasname ne, ne hemwelatiyê Sûrî ne. Lê li Sûriyê jî dayik bûne. Yanî gelek mişkile hene. Ji bo te dibêjim yanî gelek rêyên zehmet li pêşiya te hene. Tê bikaribî wan daxwazan pêk bînî? Yanî bi nisbê ji min re ekîr ez ekîd ji te re dibêjim zê karibim. Yanî tiştê te got ez va yê Perwîn Brahîm Kurd im. Ez seroka partîkê me Sûrî me terxîsa min ji hikûmeta Sûrî ye. Ez li Şamê diştexilim Di sefha xwe de, mewqeyê hizba xwe yê îlamî de em dijî hikûmeta Sûrî disekinin, em dijî emna Sûrî disekinin, em dengê xwe bilind dikin. Tiştik bê deng nabe. Ana tu dibê çê yanî kes nikare bi kurdî biştexile. Vayê rêveberî. Wek dibê muesesatê yê giş bi kurdî îca diştexilin, muesesatê rêveberiyêr çêbûn. Lê hikûmet îtîrafê pê nake. Lê lê Perwîn Xan, Perwîn Xan. Erdê bibe. Lê lê hikûmet îtîrafê pê nake. Heta na hikûmet gelek gotinê nexweşî ji bo rêveberiya xweser dibêje. Naxwazim dubare bikim. Yanî îtîraf pê nake û gelek caran hikûmet rêveberiya xweser jî tehdîd dike. Hikûmeta Sûrî îtîrafê bi gelek tiştan nake. Em yanî em ana dibêjin ev kesê ku dibê em narin wek dibêjim dengê xwe nadin perlemanî çi perlemanterê ku ana bin ji heqê wa yê ji ber sîqeta wa tune yê di hikûmetê de di emnê de. Bes ême bi nisbê ji me re ke ke partî ku ez ke Perwîn Îbrahîm ez musirr im Wek dibêje ez dengê xwe bilind bikim û ez dengê xwe bigihînim hemî kesî. Hikûmeta Sûrî îtîraf kir wele nekir wê rok bê wê îtîraf bike. Ji roja gil Cînêfê men'a Kurda kirin ino divê muşareke nekin. Em derketin ez ke seroka partîkê derketim min dawa mavê Kurda kir li Cînêfê. Li Soçî 1400 kes hebûn roja Efrînê. Ez derketim eştexilîm, tirk tehefuz kirin bes ez derketim eştexilîm. Fe yanî nerîna me ino na divê dengê kurda hebe li hemî derî hebe û û yanî gi vê nerîna gi hûn dibêjin mana tu hikûmeta Sûrî û nîzama Sûrî mewcûd e divê em dev ji welat berdin, em dev ji Sûrî berdin Na, em ne bi vê nerînê ne. Em ê mewcûd bin, em ê di hemû derî de bin. Ê me ez bi nerîna ino em têkevin hikûmetê dijî, em ji hundirê hikûmetê dawa mavê Kurda bikin, em ji hundirê perleman dawa mavê Kurda bikin. Em li hemû derî hene xortê me yî xwendevan hene, hene keçikê me hene, serê me ji ber wa bilind in. Gerek em li hemû derî mewcûd bin. Ema em bi vê nezrê binerin. Nîzam ti te'delê nayê. Gava îro ro em bê vayê ev du dewre çûn, me xwe dûrî perlemanê xist, perlemana Sûrî çê bû û xelk derketin û gava gi me dawa tişkî dikir, me diçû li deriyê xeyrî xwe dixist. Çima em ê ne mewcûd bin, em ê ne dawa heqê xwe bikin. Lê di nodî de jî, tu zanî yanî di nodî de jî çend çend Kurd derbasî parlemana Sûriyê bûn, Kurdan dengê xwe dane wan lê nikaribûn zêde tiştekî bikin yanî weke xwe ma. Ana her kes hevalê dilbixwîn hene yanî di hikûmeta Sûrî di wezîrên menî Kurd jî hebûn dawnet kirin bes ê me ez dibêjim ke Perwîn Îbrahîm ez ê li ku bim ne bes li perlemanê li ku bi wê dengê min bilind bi wê serê min bilind bi ez elimî min dawa heqê xwe bikim û heqê wek dibê miletê xwe bikim. Derbasbûna te Perwîn Xan, di derbasbûna te di nava parlemana Sûriyê de yan jî hebûna te di parlemana Sûriyê de bêguman wê rengekî ciwan bide parlemanê ji ber ku ez te dişopînim tu gelekî ji qerebelixiyê hez dikî îhtîmal e dema derbasî nava parlemanê bibî hinekî hereket yanî hinekî zindîbûn mekanîzmek bikeve nava wê parlemanê hinekî wisa zindî bibe parlemana Sûriyê parlemanek hinekî tembel e. Yanî nizanim tê bikaribî parlemana Sûriyê hinekî zindî bikî weke jineke Kurd? Ekîd yanî ê min wek min got ez yanî ke Perwîn Îbrahîm El Kubim ez dixwazim ez wek dibêjê xuyanî bikim ke keçik Kurd û û Xuyanê keçê me bê çi dişuxulin û ana me wek vê wê xuya bike ino em karin tişkî bikin wela na. Baş e, tu bêhtir propaganda xwe yan jî kampanya hilbijartina li ku derê bi rê ve dibî? Tenê çar roj mane. Diayeta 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 xwe diayeta xwe ya întîxabatan bi erebî ez bêjim. Meselen tê bikaribî herî li Kobanî dengan bixwazî li Amûdê li Dirbêsiyê li li çi zanim yanî min meselen sûretekî te nadît li Qamîşlo bû ez ne şaş bim. Ana ê me min xwe re şihandî ser muhafeza Hesekê. Yanî ez ê li Qamişlê bim, ez ê li Hesekê bim, li Amûdê, li Dirbêsiyê. Yanî heçê kesê me yî Kurd gi herin wek dibêjî dengê xwe bidin ekîd wê ji bo me herin. Bes ji Kobanê yanî ê me me kes wek dibêjî yanî ev tabiî Helebê ne. Bes ez ê pirskê ji te bikim hevalê Dilbixwîn. Wek ti ke xortek kurd giana til Qamişlo ba tenê dengê xwe daba miyana? Eger Qamişlo ba ma mafê min ê hilbijartinê heba, min ê dengê xwe bida te yan na? Tu zanî Perwîn Xan ez 25 sal in zêdetir in tenê ez pirsan dikim. Yanî kêm kêm caran pirs ji min hatine kirin, min tim pirs kirine. Yanî bi sedan hevpeyvîn û ew min çêkirine. Lê ez te re tiştekî bêjim ji dil, ji dilê xwe bêjim. Dengê xwe didim her kesê ku mafê Kurdan li Parlemana Sûriyê biparêze, kar bike ku mafê Kurdan derbasî destûra Sûriyê bibe. Eger tu ji bo wê yekê kar bikî dengê xwe didim te, çima nadim te? Yanî Kurd weke neteweyekî duyem binê Perwîn xwe deqakê nebêje me li hev kir. Vê ji te re bêjim nizanim mafê min wê hebe deng bidim yan na ji ber ku ez bi xwe hemwelatî Almanyê me jî yanî pasporta Almanya bi min rê nizanim li Sûriyê rê didin rê nadin qebûl dikin qebûl nakin lê tu eger ji bo wê yekê kar bikî mafê netewî weke milet weke gel mafekî hemû alî de di destûra Sûriyê de cî bigire resmî fermî ji bo wê kar bikî çima na? Dikarî wî tiştî bikî? Ey me ez karim de'w bikim. Ez karim ev kesê gil li wek dibêjit perlemanê di nêzîkî me kurda bikim. Wek dibê dengê kurda, mavê kurdayî ê bi cî ji war bigînim. Ji ber gelek nerînê nerast Dirin ji kesê Sûrî dij partiyê Sûrî di ê wek dibê hundir vi. Fe gava el wir mewcûd bim ekîd ez ê bigînim vî tiştî û ez ê xelkê nêzîkî xwe bikim û wê dengê min tim bilind bi. Ekîd wê ev berlemana Sûrî wê wek dibêji wê gişt dev ji berlemanê biqerin ji ber ez ê mewcûd bim. Ji ber dengê min tim bilind e û ez natirsim gava gi heqê me hebe. Rast e dengê te tim bilind e, natirsî zanim yanî cesaretî ji rîskan jî hez dikî yanî ji mucazefan jî hez dikî derbasî nava wê jî dibî. Lê tu zanî Perwîn Xan, Parlemana Sûriyê piranî Be'sî ne. Di mêjê Be'siyan de, di mentalîta wan de, di fikr û exlaqê wan de Kurd ne weke milet, weke netewe li Sûriyê hene û mafê wan weke ya Ereban hebe. Yanî zehmet e. Ji bo vê ez dibêjim. Mesele ne mesela Be'sî tenê, ez ne dîfaa Be'siya bikim. Ana hinek hene di Be's bi xwe de, ana dijî hev in. Di va di va întîxabata de ê çêbûne, ana gelek Be'sî dijî hev in. Fikrik Be'sî heye musaytir e, heya niha ew fikra wa vegerin ji berî 2011 de, ana ser va întîxabata de yanî deh sewt birine bi deha de, deh bi deha di do hiştine ji musteqilîna re. Ême em ke partîm daketin me gotine em ê ser va sindoqa bisekinin, em ê biraqibînin. Em nahêlin Be'sî hewîkê têxin sindoqa de gi ne mewcûd bin. Ew gelkî bitirsin ji vî tiştî û me gotiye ême em ê rûnên ke muraqibîn ser va senadîqa. Qîma me nayê ino yek gi ne bi dengê xwe bê û derbas bi. Fe mesela Be'siya ne ji Kurda tenê rûlo ne. Be'sî heta kesê gi bi war sekinîn ji 2011 di heya niha dijî war sekinin. Bes ême em qîma xwe nematînin ji ber ev kesê gi kar kirin ji welat re çênabe em vegerin berî 2011. Bes ev tevk ez dixwazim di riya Rodawê re ji miletê me yî Kurd jî û ji Sûriya gişar bêjim. Çê nabe em bi vê nezirê binarin, ji ber ê wana kêfa wa tê. Perlemanê wa dimeşi, hikûmeta wa wê bê Kurda bimeşi wê bê wê heyata wa giş wek dibê mustemir e. Bes gava em mewcûd bin di hemî derî de, em dawa heqê xwe bikin di hikûmetê de, di perlemanê de, di muesesatê wa de wê wî çaxî bimînin sekinî inova kes heye. Çê nabe em rê ji war wilo bihêlin. Gelekî spas, me zemanekî başî da te Perwîn Xan. Madem tê mafê Kurdan biparêzî, hêvî dikim te di parlemana Sûriyê de bibînim û te careke din weke parlemanter bikim mîvana xwe. Perwîn Îbrahîm, berbijêra hilbijartinên parlemana Sûriyê ji Qamîşlo mîvana min bûye. Gelekî spas.